مەسەلا تەلەنتان مەتتا 25 دیسە پادیشاهیە عەزمانان دمینێڤەیەکێ زلاmek هەبوو گاوا بۆ چوو وڵاتێکی دین گازی غوڵامێ خۆ کرد و مالێ خوا سپارتەوە وی li gor karîna her yekî ji wan dawan 5 telend dan yekî 2 telend dan yekî û telendek jî da yekî û derket riya xwe yê got 5 telend standibûn zû rabû perê xwe dane xebitandin û 5 telendên din jî kar kirin wî awa yê got 2 telend standibûn jî 2 telendên din kar kirin lê yê got telendek standibû rabû erd kola û perê axayê xwe veşartin piştî demeke dirêj axayê xulama vegeriya û bi wan re hesabê xwe kir yê got 5 telend standibûn hat û 5 telendên din jî anî wî got ez benî te 5 telend dabûn min binêre min 5 telendên din jî qezenc kirin axayê jê re got aferin xizmetkarê qenc û dilsos tu di tiştên hindik de dilsos derketî ez ê te deynim ser gelek tiştan were beşdarî şahiya axayê xwe bibe yê got 2 telend standibûn jî hat got ez benî te 2 telend dabûn min binêre min di duyên din jî qezenc kirin axayê wî got aferin xizmetkarê qenc û dilsos tu di tiştên hindik de dilsos derketî ez ê te deynim ser gelek tiştan were beşdarî şahiya axayê xwe bibe piştre yê got telendek standibû hat û got ez benî min dizanîbû got tu mirovekî hişkî û cihê got te lê neçandiye tu di dirûyê û cihê got te tov lê nereşandiye tu berhev dikê loma ez tirsiyam çûm min telendê te di nav axê de veşart haş tere telendê te axayê wî lê vegerand û got hey xizmetkarê xerab û tiran madem te dizanîbû cihê got min lê neçandiye ez didirûm û cihê got min tov lê nereşandiye ez berhev dikim naxwe diviya te perê min danîna benqê gava got ez vegeriyam minê bi fayîza wan ve bistanda ji bo wê yekê wî telendî ji wî bistînin û bidin û yê got 10 telendê wî hene çimkî yê got pê re heye wê ji wî re bêdayîn û bi ser de bê zêdekirin lê yê got pê re tune bê tiştê got di destê wî de jî wê jê bê standin lê vî xizmetkarê bêkêr bavê jintariya derve li vir wê bibe girîn û qirçîna dinanan Pirtûka pîroz Encîl Silav û rêz xweşk û birayên hêja